Navê min Haçim e, Haçim Hecî me, ji gundê Xanesorê me. Sala 1986 dayik bûne gundê Xanesorê me. Em ji berê de li vê derê yanî dieyşin. Em bêne meselen kete pirs kire ser fermanê pirsa fermana bikî bi rastî jî fermanê dike hatîne ser vî miletî. Yanî her tim tu behs bikî jî xelas nabin. Em bêne ser fermana mesela te pirsa fermana talî kir yanî ya 2014 kir. Em ê hinekê wisa mirov tarîxa a vî miletî binêre dîrokê binêre. Her ji hemû rojê dike ev miletî re derbas bî hemû ser serê vî miletî dibine ferman rastî jî. Taybetî li wextê dewleta Osmaniya li demê li welatê Xalta, Êzdî li welatê Xalta bûn. Yanî li wî demî yanî bi deha ferman li ser serê vî miletî rabûyîna. Heta negî tu bêyî metelen fermanê ke hevkariya Yanî dostê dewleta Osmanî ê xayînê em bijîn ê vî miletê xayînê Kurda jî destê wan tî de hebû weke yanî Mehmed Rewandozî bû çi bû ew ê Kurdistanê mîrê kor bûn ev ev ê dûsa metelen destê wan fermana de hebûn. Yanî mirov dîrokê binêrê hemû rojê dî miletî fermana re derbas bûne. Em bên yanî Berî îvê jî, berî fermana 2014 jî ma nedîtî jî, ke ma nedîtî jî ma tarîx hinekê dîtiye. Yanî gelek ferman hatîne ser vî miletî ne bi tenê ji aliyê çekdarî bi tenê be. Yanî ne bi tenê em meselem silahê jî. Yanî wekû do ji aliyê dewletê jî be em bijin fermanê qirkirinê hemû Fermana meselen ziman û tinekirinê, fermana çand û exlaqê êzdiya tinekirinê, fermana yanî cografya a êzdiya tinekirinê hemû ferman in. Yanî bi rastî jî mirov lê binêrê gelek ferman li ser serê êzdiya rabûyîne. Em bên bêjin berî van fermanê dike me me tem vê fermana 2014 me bi çavê xwe dîtî. Yanî me dît me xwendiye yanî. Em bijin sala 1923 piştî avakirina dewleta Iraqê yanî li fermaneke wisa dewletê ji aliyê dewletê ve li ser bin ewa artêşa Iraqê yanî dewleta Iraqê de navê dewletê yanî wisa fermaneke wisa ser welatê şêxê şêxa meselen em bijin ser yanî deşta Dobanê rakirin yanî Wisa gundê wê talan kirin, meselen milet koçber kirin, koçberî î meselen van derê derê weka derdorê wê minteqê bûn bi Edrê, Elqûş, Tirkêf wan dera bûn. Li wî demî jî em bên bîjin sala 1964 jî careke dî dîsa dewletê wisa fermanekî wisa î qirkirinê û talankirina gunda bi Li ser deşta Dobanê û baskê Şêxa rakirin. Taybetî Lehfa Qadiya wan devera Dihokê wan dîsa milet koçber kirin û gundê wan nêzîka sîh gundî talan kirin, wêran kirin û mal û milkê wan dana Erebê Mûsil. Em bijin teslîmî wan kirin. Piştî hingê jî sala 1974 75 careke dî dewletê biryar da yanî wisa bi seda miletê Êzdî ji gund û warê wan derêxistin. Gundê êd nû çêkirin wisa jî re deranî ew bi xwe jî ew jî ferman bûn hemû ferman in. Yanî çi nêzîka sed gundî li derdorê mesela Mûsil û yanî em bijin Şêxan, Deşta Dobanê û Şingalê nêzîka sed gundî cî warê wan deranîn miletê Êzdî û erd û mal û milkê wan dana yanî em bijin Ereba. Ema em bi xwe weka gotiye mîn niha bi çavê xwe dibînin. Gundê me hemû ka berê çaya Şingalê hebûn. Mesela gundê me dikevin hemû niha çaya Şingalê de ne. Wî demî sala 1975 me cemeh çêkirin ev gund çêkirin. Miletê me anîne van gunda. Aniha derdorê gundên me hemû Ereb tê de danîne, li hidûd danîne. Ev Ereb ne bi me re ne ji welatê Xaltaf me re koçber bûyne ne ji Sûriyê koçber bûyne. Piştî dewleta Iraqê ava bûyî. Û ev biryar dayîn careke dî ev wisa anîn derdora Êzidiya dayîn. Weke tu bîjî ev xetek yanî çawa hevkarên me hec gava me bixwest em bixwazin ferman bête ser ev ê bûne alîkar ji me re. Ya dî jî piştî wê meselen yê ku me dîtî sala 2014 meselen fermana 2014 em bêjin berî wê 2007 Teqîna agir Ezêr û Sîbayê jî çêbû. Ew jî bi xwe fermanek bû rastî. Yanî wisa ferman rastî xelas nabin jî mirov behta hemû fermana bike. Wisa em berî 2014 em ji xwe em li vê derê bûn. Em eskerê Iraqê bûn. Ez bi xwe yek ji eskerê Iraqê bûm. Me dewam dikir li Beac û van derdora ê Şingalê wan me dewam dikir. Beriya fermanê em bijin hinekê wisa ev der desthilatdariya vê derê metelen em bijin em na vê derê destê pêşmerga de bû rastî. Yani em bijin sedî 75 not ji miletê ê vê derê xelkê Şingalê yanî aliyê ê wê hizbê bûn. Hizba desthilatdarek li vir de desthilatdarî kirin. Wisa nexweşî çêbû hinekê em bijîn mesela DAIŞ wan derket aliyê Sûrî de yanî ta de gotin xaterî heye ser Şingalê û nizanim ser Mûsilê wan. Vî wî demî em hidûd bûn. Em tabiê qiyada Ameliyat Cizîra û Badiya bûn Ferîq Hesen Xwedê birehmîne. Engê û qaîdekî cêş bû li vê derê hidûd zeft kiribû. Binê dema dijmin bixwaze fermanê rake berî her tiştî li derfetê xwe digeriye. Yanî dijmin nikarê êrîş bike însan ya derfet bibîne, derfetê xwe bibîne. Ferîq Hesen engê ev der hidûd zeft kiribû meselen berî her tiştî Ferîq Hesen hate kuştin. Yanî ew jî kab çi siyasetê û çi ewê bû çi xitê bû em nizanin. Piştê wî ew jî hatiye kuştin li wî milê Enbar û wan re DAIŞ derbasî Iraqê bû hêdî hêdî dê piştî derbasî wir bûyî hate ta dehê meha şeş sala 2014 êrîşî Mûsil kir yanî kete Mûsil de wê demê em li dewamê bûn dewama eskerî bûn cêş yanî inhiyar bû yanî silah danîn û reviya meselen cêş minteqê revî em xwe li hidûd bûn wê demê hevalên me Yekî jî ji min re telefon kir ka hûn çi dikin? Min got min Siriyê na min cihê xwe na. Got Mûsil seqitî gihiştîne zemar wan. Got min got got biryar hatiye foc bisehibê. Axir em sehibîn em sehibîn em hatin em li hidûd re hatine tanekî bi deriyê Şilo, sêtera Şilo li wê derê. Qaîdê Pêşmergeyê Fermanda Şingalê û Amir Lîway Şingalê û hemû hatibûne wê derê nedihêlan. Wela wî demî ez barim Emîd Emîd Rukun kî bû Emîd Rukun navê wî wela min ji bîr kiriye wextê wî demî Amir Lîway Şingalê bû Emîd Rukun Reşîd bû ez barim. Û fermandarê di liqa hevdê bûn yanî ew hatibûn nedihêlan kes yanî foca me li wê derê sekinandin li şilo sekinandin nehêlan kes derbas bêt got yek derbas nabe yek naçe mala xwe ya silaha dayne. Mesela DAIŞ ji vî milî vet hat yanî kete hidûd de. Em hatin li wir sekinîn wan pişiya me girt û nedihêlan em çina mesela derbasî gunda bibin. Heta me bi xwe xwest em hinekê mesela terimpêlê dixwe eskerî silahê dixwe em derbasî gundekî bikin. Ez û du sê heval jê dixwe em hinekê bi wir de beriv gundê wehda wan em çûn telqa jî berdana me. Em dîsa vegerin em hatin axir heta îvarî min wê derê bûn. Silah yanî weke tiştekî bernamecek danîbûn, bernamecek danîbûn wisa silah hemû teslîm dikirin davîdina a terimbêla eskerî û gotin herina mal cilê eskerî li wir datanin tadina a yanî her kes diçe mala xwe. Yanî wisa piştî me av dîtî yanî piştî hingê cêş çû. Îdara a Şingal kete destê taybet meselen destê pêşmerga de ma. Kete destê liqa 17 û pêşmerga de. Nêzîka em bêjin mehekî û meh û nîvekê çêr rojî tiştekî wisa. Nêzîka bot nêzîka du meha. Wan bi xwe îdare dikir meselen pêşmerge bi xwe îdare dikir. Yanî bê hikûmeta Iraqê bê hikûmeteke dîtirê wan parastina a minteqê dikir. Yanî bahweriyeke a milet hebû yanî digotin em ê we biparêzin milet yanî wisa ew bû. Dê piştî hingê li du î meha heşt Li yek û du doan berozimar hatin. Yanî berî hingê bi çendê gehiştine Tilehfer. Berî hingê bi nîzîka berî fermanê nîzîka 20 roja tiştekî wisa hatin heta bi Tilehfer jî û sekinîn. Piştre zema hatine zemarê jî yanî wisa mirov dît yanî derdorê mirov hemû hatine girtin yanî hatine qutkirin rê qutit kirin yanî rêya nêva me û Mûsil qutkirin rêya nêva me û Em bijin Herêma Kurdistanê, Eqlîm Kurdistan qut kirin, Rebîa ew wisa hatin. Hîj yanî bahweriya a miletê me dihat digot pêşmerga wê biparêzin û wan zimanê xwe digot jî berpirsê pêşmerga û û yanî miletê me yî ke vî re jî nabil malê xwe dan û nabil miletê xwe dan û eşîrê xwe dan û Wan mezinê eşîran navil eşîrê xwe dan digotin em yanî bi saxiya me bit got em nahêlin yek bikeviya a Şingal de û dê hat û çû nêzîk bû bûa roja di do î heşt. Berê ez pirsekê bikim. Kirim. Yanî piştî yeka bijîn dişe Iraqê şikestî û vê ketî destê pêşmerge Şingal mihasir bû. Aliyê xwarên, vexwarên, av, yanî banzîn, Gelo tiştê Şingal red hat? Yanî pêşmerge hêla tişt derbasî Şingalê bibin. Wê hingê xelkê Şingalê zehmetiyek çawa de bû? Hingê meselen em bîjin yanî demekî wisa dirêj nema rastî jî. Berî hingê hat mewad û tiştê wisa hat ma wan wextî wî wextî nehat. Yanî nêzîka meh û nîvekê tiştekî wisa bû ji xwe. Beriya wê jî xweşî jî bû. Sala carna muadê ê Iraqê em bijin em Iraqî ne ma hertim em dibijin em Iraqî ne lê Iraq me qebûl nake Iraqê em rastî bijin jî. Yanî muad carna mehekê nedihat salekê nedihat. Carna şeş mehan nedihat. Muadê te hiseta a a însana ji dewletê nedanê tê. Na wisa metelen hinekê zehmetî jî re çêbûn pa ekîd yanî rêya Mûsil wan qutbûl vir re nedihêlan yanî tiştekî weke tiştekî bîjê Tu yê min êzê dime te, tu ne yê min êz nadime te. Heta nuha jî vî tiştî dimeşînin. Yanî tu ê min êzê xwarinê dime te, tu ne yê min êz nadime te. Yanî hec gava bivên cara bên derî digirin cara vê derî vedikin. Yanî wisa jî dikirin. Hemû alî yanî xitekî wisa yanî bernamecekî wisa danîn hemû rê li Şingal hatine girtin aliyê Beac Beac meselen Daişî tî de bû aliyê Til Ehferî tî de bû heta gihane Zemar û Rebîa wan li pişt re nû yanî êrişî Şingal kirin piştî hatîna Şingalê li şeva di doyî Şeva li roja du şeva a sê î heşt 2014 êrîş kirina ser gundê Sîbayê û Girzerek berê ji wir de dest pê kir. Pêşmerga jî sehibîn. Dema pêşmerga sehibîn yanî bi berxwedana em bijin miletê Sîbayê û Girzerek wan qehremanê ê wê derê Ev saya Xwedê û metelen bijin xwîna serê wan ev miletê ê ê qibletêke rizgar bû keda wan û xwîna serê wan rizgar bû. Yani wisa hatin wan heta sibehî şer dikir, şerê xwe dikin van silahê xwe malî ê sivik şer dikirin. Daîş carekê şkênandin jî weka gotina ê li nêv şêr de ê di wê derê. Û hema qewetê wan nema, qeweta wan nema, îtaetê wan nema, tiştê fîşekê wan neman. Careke dî dîsa qewetê DAIŞ zêde bû û hitanekî sibehî ta heta hinek însan ji cihê xwe ranebûn jî ma hemerê di wan dane ser jî. Yani şahidê di van tişta heyne jî ê dike dîtînim çavê xwe. Yani li Girzerik de. Wan qehremana yanî hetanekî fîşeka xwe talî jî şer kirin û serê xwe jî dan û terka a erdê xwe nedan û erdê xwe nedan yanî wisa ev ewa wan piştî hingê xelk reviya metelen ew ji wir ve hat û şêv bû telefon sibehî vê derê jî metelen Xana Sorê metelen bijin ê gundê dîtirê reviya. Ket ne çî de hinekî çî de man wan metelen DAIŞ hat û yanî tiştekî wisa yê weke hêbekê çêkirin weke ru'b bû. Tu ji wek şexs yanî hinekî qala xwe şexsî bikî wextê hatîn te çi kir tu kurd î tu yî. Ez xwe ez rast dibêjim wextê ez hatîm wextê metelen hatîn şexsî bi xwe ez nê hazir bûm. Ez bi xwe ez nê hazir bûm. Bes yanî malbata min hazir bû, birayên min hazir bûn, mamên min, mirovên min. Gundiyên me hemû hadir bûn yanî telefonên me vê rabûn. Ez wî demî îl Erbîl bûm. Ez wî demî li Erbîl bi xwe bûm. Ema ev tişt tiştêke me bi çavê xwe dîtî û me tena êke me nedîtî jî êke me weke gotî şahid eyan êke çavê xwe dîtîn û ji me re gotîn êke malbatên me gotî êke mirovên me gotî êke hevalên me dîtî. Serê xwe yanî her tişt diyar e metelen her tişt xweya ye berçav e yanî çawa metelen Şehîd Zerdeşt bijê zarokê dike çavê xwe serê xwe fermanê re derbasîn ew şahidê vî tiştî ne. Metelen rast e. Însanê dike veyne sax in, însanê dike bi çavê serê xwe dîtîn çawa hatin girtin û çawa kî hevkarê di wan û çawa rê li wan girtin û çawa êrîş kirinê tê û çawa derfet nedanê tê berî hingê jî. Yanî me bi xwe dît metelen gelek hat got em ê derkevin ji xwe re metelen çin Kurdistan nedihêlan çine Kurdistan. Beriya hingê çendê mehekê tiştekî wisa nedihêlan alem barike Kurdistan. Hineka digot me çine em ê çine çi dîsa qebûl nedikirin. Digotin hûn ê çine çi berpirs û mesûl û mezn û em bîjin muxtarê dêzdiyê dike bahweriya xwe pêşmerge tanîn qebûl nedikirin yek çi derekê. Digotin metelen malê xwe de wê biparêzin. Heta ez dikarim bîjim navê wan jî bîjim. Hinek muxtare jî dêzdiya Digota eşîra xwe vê derê li ber satir yanî derdorê di gunda satir çêkiribûn. Metelen ji barê bigira tanekî bi sawê xetê satir nuha jî heye. Çûn îvarê çûn û wê derê digom çin wacib digirin. Hinek muxtara jî digota eşîra xwe ev der ya wê be gora me em ya bibe gora me em ji vê derê naçin sibeha a sê heşt Berî î eşîra xwe li ser çûne Kurdistan eşîra wî nizanî jî. Ew li ber satir bûn ke şer bikin, ew çûbû terka eşîra xwe da û çûbû Kurdistan. Yanî li vir de çi mesela ez dixwazim bîjim? Dixwazim bîjim heke behweriya însan nebe, heke behweriya wê nebe, heke Nikaribê metelen qinaetekê çêbike hewce nake yanî bi ziman xwe bike a mesultiyê de û metelen ke ne weke mesela ke bijê ne gol û fe'l bê ke te negedê şixula bî yanî hewce nake tu xwe bike şixula de. Ev tişt hemû yanî çêbû ma ke êka me bi çavê xwe dîtî êka hatiye gotin û êka metelen şahid eyanê vî tiştî heyne. Ev tişt hemû çêbû. Yanî piştî fermanê em bîjin piştî 38 piştî vekişiyana cişê Iraqê dehî meha a şeş û piştî sê meha heşt vekişiyana qewetê pêşmerge û wisa milet kete tengaviyê de û kes pî ve nehat yanî bi alîkariya metelen qewetê gerîla Em ji wan re spas dikin. Gerîlayê TPG û YCSTARê û YPG û YPJê bangewaziyê ez berim rehmetî Bavê Şêx bangewazî li berêz Salih Mislim jî kir wî demî hetanekî qewet hat ez bînim sê li çar pêncî mehê hatin û rê vekirin û gelek şehîd dan em bejna xwe li ber şehîdê Wan de û şehîdê fermanê û şehîdê Gir Ezêr û hemû şehîdê xwe de bîr tînin. Tem bejna xwe tewîn bîranîna wan silav dikin. Yanî ev hemû çêbû piştî wê hatina wan û yanî miletê me ke li çî de mayî, çiya de mayî Harîkariya wan û wan jî weka cesaretekê çêkir. Yanî wisa tirsekî wisa çêbû berî fermanê yan roja fermanê û piştî fermanê ku ja mileta heka yek nikarê DAIŞ bikujê. Yanî ca waneke DAIŞ namirê, ca waneke heçî nîzîk bû. Yanî însan. Bi seda însana silahê wan hebûn nikayîn şer bikin datanî. Meselen yekî behs dikir got kum heftî însan bûn yekî DAIŞ êsîr kiribûn hemû. Yanî însanekî heftî êsîr kiribûn. Yanî wisa bawerî îşkê nandibûn. Tiştê wisa nema. Piştî hatina gerîla û YPG hinekê cesaret çêbû hinekê meselen xortê Êzîdiya jî rabûne ser xwe û ji her eşîrê û ji her gund û ji her miletî rabûne ser xwe û çi meselen bijin ji barê bigire ta ber şê şims û ta û ser vir re milê herdan û eşîra eşîra eşîrê qibletê feqîra ê dîtirê solax milê solax wan girtin harîkariya wan wan jî misaede kir yanî û hatin rê vekirin piştî roja a piştî heşt roja milet li çî de mayî derketin berê xwe dana a yanî hina berê xwe da Rojava hinek ketina a Başûrê Kurdistan de wisa çêbû. Ev tişt çêbû meselen. Piştî wê bo merhela meselen Hêdî hêdî grûp çêbûn, grûpê eskerî çêbûn, meten grûpê çekdar çêbûn û alîkariya hevala çi alîkariya hevala çi ê xweser ê metelen ê dike çî de mayîn qewa çêbûn wisa grûp çêbûn û şer şer kirin yanî metelen ji çî de dest pê kirin vêca hêdî hêdî ji çî de dest pê kirin dara a ku metelen DAIŞ biçûayetê şertî çêdibû. Hêdî hêdî quwet çêbûn, hêdî hêdî xwe milet vegeriya çî hinek hineka malbatê xwe birina Kurdistan û hatin wisa quwet mezin bûn. Quwet çêbûn mezin bûn li ser wê asasî mesela em bêjin hêz çêbûn. Li hemû aliyê çiya çêbûn û hêdî hêdî dest bi berxwedanê kirin, destpêkê berxwedan kirin. Yanî nehêlan ku mezargeh û tiştê li çiyê de hinek jî bikevne destê DAIŞ de. Ji xwe yê aliyê qibletê hinek jî ketine destê wan de jî û hinek teqandin jî û yanî ev tişt çêbû. Em bîjin ji wê de piştî hingê bo rizgarkirina metelen gund û bajara hêdî hêdî metelen. Beşdarbûna xwe nediye beşê biçûk. Tamam em bên metelen piştî ev tişt çêbûyî em ez xwe ez metelen ez hatim metelen ev tişt me dît me dît û miletê me berxwedan çêbû qewetek hate avakirin navê ya beşê piştî em bêjin ez bêjim salek ez ne zû de yanî tevlî bûn hatina me vê derê hinek hebû. Piştî ez me dî qewetê ya beşê çêbû em ez û hevalekî xwe em hatin tevlî nava refên ya beşê bûn. Piştî hingê ew jî ser aliyê meten bijin Iraqê ve ye. Ya beşê ser Iraqê ve bû. Em hatin tevlî ya beşê bûn. Em jî me jî dewrê xwe birin û me jî wanekê hazir kir. Ji van hemlê dike û li pêşiya me de derkevin. Piştî em tevlî bûyîn hinekê wisa weke gotî ma ew bûn yanî behweriyeke me çêbû ku berxwedan heye. Me malbatê xwe anîne vê derê Şingalê. Ji xwe ji roja rê vebûyî a destpêkê bavê min li gund bû em hatin mala xwe a wî me anî mala xwe me anî. Malên me sê çar mal me anîn gel xwe piştî em ev behwerî çêbû ku berxwedanek heye careke dî ev tiştekî wisa yanî çê nabe. Piştî em hatîn nava ya beşê wisa hêdî hêdî berxwedan çêdibû meselen bo dest meselen dest bi rizgarkirina a gunda meselen paşema ji xwe hate rizgarkirin ew jî ne meselen wisa şerê ê silahê û şerê ew ê em bêjin şemal yanî xeta a Xane Sor û Sinûnê û tanekî bi herdan wan wisa xet hata çawa teslîmkirin çawa hate teslîmkirin wisa hate eva gêran jî em bêjin vê bîjin em kan wisa bîjin yanî bê şer bê telqa bê tişt û ew hate vegêran ji xwe piştî hingê berî viya meten piştî vê jî. Şerê metelen dest bi hemla a Şingal kirin. Wala dest bi hemla Şingal jî kir. Şerê Şingal jî de çêbû. Zehf şerê Şingal de çêbû. Ji wê jî metelen em bêjin bi pêşengiya pêşengiya a Şehîd Berxwedan û Şehîd Dilkeş û vana em bêjin şerekî zehmet jî li Şingal de da destpêkirin. Yanî demekî Bo şerê mal û malê yanî em bijin nêva mal û malê şer dest pê dikir. Şerê kolana, şerê şar'ê dest pê dikir. Wisa bû. Grûp grûp li bajar de hebûn. Wisa heta anekî em bijin pişt ra nizanim wê ha hatin dîsa dixwestin yanî wek bijin em me rizgar kir ya royê xwe spî bikin yanî Ku çawa ma dest jî berda em mê vegerin jî. Hatine serê çayê Şingalê û dest bi teqîna a fîşeka û mutfaiya û tişta wan kirin. Ku me Şingal rizgar kir. Yanî Şingal ji xwe berî wî çaxî meha jî em bijin hevala şer tîde dikir. Hevala yanî tax bi tax yanî hêdî hêdî rizgar dikir. Bes wisa yanî planek wisa nêva wan û wan de hebû. Yanî em bêjin pêşmerga de hate rizgarkirin wisa. Piştî a wê meselen wa meselen ew a beriya wê a me dîvan me dîvan û ev aliyê qibletê bû Sikêniyê hemla Sikêniyê û du cara siya Sikênî hemla dest pê dikir du cara Hate rizgarkirin û careke dî dîsa vedigeriya. Hemla talî de em beşdarî hemla Sikêniyê bûn. Wê jî çend roja dewam kir, du roja sê roja dewam kir, zîde wisa dewam nekir. Em bên metelen piştî ev hatîne rizgarkirina derdor hinekê ber bi aramiyê çû. Gundê me yê qibletê man weke em bijin Sîba, Til Ezêr, Gerzerek, Rembûsî ev xeta a qibletê heta bi Til Qeseb û Til Banat û Koço li destê DAIŞ'ê de ma. Xetek hate danîn. Elasas wextê hemla Sikêniyê dest pê kirîn hevala. Bigihin heta Sîbayê Til Ezêr jî rizgar bikin. Piştî ke çûyîn giştîn dîtin wê çin, Iraqê biryar da ku bisekinin. Heval sekinîn jî wisa heval sekinîn heta bi hedê ê şar ew kirin, rizgar kirin. Gundê Tewra ma û Tewra û Sîbayê û wan destê ê DAIŞ de ma. Piştî hingê jî piştî hingê jî salekê hinekê aramî meselen rehetî çêbû, aman çêbû, xelk vegeriya, hate malê xwe, hate gundê xwe, gundê şemalê meselen çi xelkê me qibletê hate tê çi ê şemalê hatên wek bijin taybet meselen Xanesor û Ev gundê wek Sinûnê wan nêzîkî van dera yêka xedematî de heyîn av meselen hinek kehreba hebû. Tiştê wisa xelk vedigeriya hêdî hêdî roj bi roj xelk vedigeriya. Em bêjin sala bên sala 2017 jî careke dî dîsa pêşmerga yani bêjin Qewetê yanî hizba. Yanî em bêjin hedefê wan li vê derê dema em bêjin ev qewetê pêşmerga hêzeke bi navê pêşmerga hat nêva Xanesorê û Sinûnê. Em bêjin hedefê wan çi bû? Hedefê wan meten aramiya vê derê têk bibin yanî. Yanî dîtin xelkekî rehet e, xelk hêdî hêdî vedigeriyê yanî behs hebû biharî demê biharê zarwa îmtîhanê di medresê xelas kirin zehf alem vegerî. Alem eynetê xwe yanî li vê derê vegerîn rêxistin çêdibû hêdî hêdî aliyê eskerî mezin dibû hêdî hêdî sazî vedikirin yanî em bêjin wek xizmetgozarî. Ew ji xwe ji destpêka sala 2015 û 16 wan de ev heyne yanî wek xizmetguzarî wek av wek kehreba cihê ku miletî heyî hebûn. Hêdî hêdî xelk vedigeriyan bijin vegerek hebû. Ji ber vê yekê jî ev grûp şandin hatin nêva Xanesorê hatin ka şerê YBŞ'ê bikin. Hatin ku yanî îrada a vê bişkên, meten vê hêzê bişkên yanî bahweriya milet bişkênin ku emanet li vê derê nîne xelk vegeriye vê derê. Hatine sê meha sê 2017 şer derket yanî hevala jî çend xwest diyalog yanî hevdîtin kirin ku em şer dernekeve ema ew ji xwe şêr re hatun. Yanî guhê xwe bidê tê ji vê derê bigire ji Xanesorê bigire heta hinekî Sihêla em bîjin hudûd hemûyî vekirî bû. Çi digotin ku min dixwazin bên li vir re menfedê ê Welîd re menfedê ê ê vê derê re Şingalê re ê Faw re derbasî Rojava bin em ê çin Rojava. Yanî ev hudûd hemûyî vekiriye tap sêmalka li destê vekiriye yanî kes tê de nîne. Tê re naçin wê ên li vir re bi zorê dibêje em ê bi zorê derbas bin. Wê qewetê ya beşê din wê derbas bin. Ya beşê jî mecbûr wê li ber xwe bide. Yek metelen em bêjin hatina wan çi bû hatina wan ku yanî navbera xelkê Rojava û Şingalê em bêjin destek dayinekî mezin hebû li nêva her du ciya de. Xelkê Rojava em jê re spas dikin, em silav dikin jî hemû gara û berxwedana wan û alîkariya ku ji me re kiriye em spasdarê hemû kay ne. Yanî xelkê Rojava, xelkê Kurdistanê wek miletê Kurdistanê. Em nabêjin yanî miletê Kurdistanê jî deriyê xwe ji me re vekirin, deriyê xwe heta niha jî ji me re vekirin, av dan, nan dan, alîkarî kirin, tehemiliya vî xelkî kirin. Bes wek wextî em bêjin pêşmerge em ne meselen behsa a Miletê Kurd hemû gê dikin ya malbatê Kurd dikin ya miletê Kurdistanê dikin. Em behsa hikûmeta wê, siyaseta wê dikin çawa ser vî miletî dine meşandin. Hatin şer derket mecbûr bû yanî çi şiklî qebûl nekirin. Yanî guhê xwe bidê tê gundê me qibletê Sîba, Til Izêr, Girzerik, Rembûsiyê ta Til Qeseb û Til Benat û Koç û ev hemû destê DAIŞ de bûn. Neçûne şerê DAIŞ. Neçûne şerê DAIŞ. Yani ew xwe dine diyar kirin ku destekdayina wan û DAIŞ'î hebû. Yani metelen hevkarî yek bûn. Yani çawa qewetek li vir de çêbûya, qewetek çêbûya bên wê qewetê bidin. Yani ew qebûl nakin yani qeweteke Êzidiya çêbûbê hebê yani ew dibîjin em naxwazin yani ew ye beşê weke em bijin Lî zehmet ket. Yanî wek kelemekî ke bijên ew çavê me re çe. Yanî çawa ji çûna aka metelen 74 ferman me serî rakirine wan berxwedanî nekiriye. Li nû vêce berxwedaniyekî ser vê fermanê de nû wê li ber me bisekinin. Dixwestin bahweriya metelen a gel bişkênin a wan însanê ket hatin tevlî ya beşê dûn bişkênin. Ya beşê jî bi Bîr û bahweriya xwe li ser xeta a fermana, ser dîroka fermana, ser mêraniya ku li tarîxê de hatiye dayîn, metelen aka li Girzerok û Sîbayê de hatiye dayîn em bîjin, ser wê dîrokê, ser wê tarîxê xwe ava kiriye. Ya başe jî bersiva wan da metelen mecbûr bû bersiv bide. Li Piştî sê meten hevdîtin çêbûn û îlacek nebû, sibeha sê Adara a 2017 de şer derket. Tiştekî pêwendî de te? Mesela yê beşê ji aliyê ji cebhê DAIŞ vekêşiya hat mecbûr bû bê Xanesorê bixarê çû. Her beşe. Taybet rast wisa ne. Metelen ya beşê çi kir? Ya beşê li wî xetê ê qibletê û metelen ji aliyê DAIŞê metelen wî milî hebû. Bi tir hêz keto wî milî de. Meten vî aliyê ê hudûd ê Rojavayê Kurdistanê bû. Meten YPG, YPJ hebû. Ew der aram bû. Meten rizgar bû, eman bû. Tiştek li vî alî nebû. Tenê li aliyê qibletê Çayê Şingalê hebû. Ya beşê qeweta wê hemû li wî alî bû ji ber êrîşê DAIŞ ku careke dî êrîşî Çayê Şingalê neke û mezarê Êzidiyan neke. Li wî milî bû. Piştî vê hatî ya beşê mecbûr û neçar bû vegeriya. Yanî hinek jî hatin destê ji nuqatê xwe berdan hatin ev ser Xanesorê de. Meten hatine Xanesorê xwe şehîd şoreş jî em bêjin. Li wê derê bû hatim hat îvarî hat û çû kete nêv şêr de. Sibaha sê adarê şer dest pê kir. Li wî şerî jî de hevala bersiv da metelen em bêjin mecbûr bûn. Yani tu sazî de tedbîrê xwe negirtin, behwer nedikirin şer ji aliyê ê Kurda ve em bêjin careke dî derkevê yanî bi ser vê fermana ke hatiye serê Êzdiya û vê koçberiyê û vê nexweşiyê de behwer nedikirin careke dî ferman ji bi destê wan bête ser. Yanî ev hemû jî ev dijminê me hemû derdorên me dijmin bûn neçûne şerê wan hatine şerê ê ya beşê kirin. Ya beşê jî kî ne zarwê vî miletî ne û xelkê ê minteqê ê ka li çî de mayîn û xwe pê girtîn û ev hêdî hêdî bi qeweta a Xwedê û metelen ka tifaqa ka çêbûyî hinekî wisa hate avakirin qewet. Ya başê jî bersiv da, şer derket, qewetekî zehf hate ser. Tedbîrê wan wisa zêde nebûn jî bi rastî behwer nedikirin wisa şer derkevê. Li wê encamê jî de heval de hevalê ya başê şehîd ketin. Ji wan jî çar jî metelen endamê hebekê bûn. Wî demî HPG li vir de hebû. Wî demî HPG hebû. Ji wan jî Şehîd Fîras û Şehîd Nûjiyan endama ragihandina a YBŞ'ê bû. Li wê demê heval şehîd ketin. Şehîd Orhan, Şehîd Çekdar ev her çar endamê HPG'ê bûn. Ê di YBŞ'ê jî şeş heval şehîd ketin li wî demî de. Ez bi xwe metelen ez nav de bûm metelen çawa em bîjin yanî tiştekî weka Şerekî weke bêjî xiyanetê û şerekî ney ke mirov yanî şer li ber bike. Mesela çawa? Me bawerî nebû şer bikin. Bi xwe em îvalî hate gotin mesela me civîn hevala civîn çêkir em nav civînê jî de bûn. Ku gotin ku şer dernakeve, ne bawer şer derkeve, gotin hinekê me wisa mudahera wan rabikin. Piştî şer derketî mecbûr jî hevala li ber xwe de hevala şer kir. Ji wê li wê demî de ev xwe em jî nêv de bûn, em çûne a şêr. Ez bi xwe li ser terimpêla Doşkeyê bûm. Demê ez birîndar jî bûm wî wextî. Ema em vê jî metelen em Gava paşda nabêjim mesela ne şerekî wisa ne şerekî mêstir wextê ev DAIŞ qewetê DAIŞ dinya hemû hêjan dinya hemû kete a hêbetê de ji ber heval li ber sekinîn û hevala şikênan em bêjin weke li me dîvan de skêniyê de Li van gundê dî de yanî em bêjin şikênandin ya beşê ev li ber van sekinî. Ê çawa metelen li ber hêzekî wisa îka em zanin ji kwî hatîn em zanin çi behweriya wan em zanin çi tarîxa wan e. Metelen şer naka. Yani şer kir rastî jî em bêjin heval birîndar jî nîzîka 20 hevala birîndar bû nîzîka dest 10 heval şehîd bûn. Ê hema careke dî rê nedane wan biçin jî. Gavekê pêş de nehatin Xanesor jî derbas neke ne Xanesorê jî de. Yani nêve Xanê Sinûnê bûn gomê li bire derbasin hevala yani canê xwe kirine mertal û nehêlan derbas bin. Yani ev tiştekî em pê serbilind jî rastî. Û ke şehadet bê birîndarî bê heke çi bê dema ku însan hat şer hate ser însan însan xwe teslîm nekir wî demî serketine. Ev hemû serketinê ji ya başerê ne. Piştî wê jî metelen em bîjin piştî wê wê demê jî heta wê demê bi xwe cêşê Iraqê nebû li van dera. Mûsil destê DAIŞ de bû. Mûsil bi xwe destê DAIŞ de bû. Tilahfer em bîjin destê DAIŞ de bû. Tenê Şingala rizgarkirî bû. Rêçûyîn nebû. Rêçûyîna Mûsil nebû, rêçûyîna Kurdistan nebû ji xwe wan rê neda bûrde biçine van. Wî demî Emnilweten ya Iraqê dihate Rojavayê Kurdistanê hevala çû ji wê derê tayîn nêv nêv ya başê de bûn. Heta roja şêr, roja şerê pêşmerga û hevala Emnilwetenê hadir bû, davitê di wan hadir bûn. Ji xwe rayê de ku niqîbeke hadir bûn me re bûn. Metelen nuqta Amede navenda ya beşê bûn. Hadir bûn jî. Piştî wê metelen lê hêdî hêdî heşt jî dest pê kir, dest bi hemleya kir û vir de hatin û hêdî hêdî. Elaqetê metelen destê hêdî hêdî destê hevala û bijin dewletê nêzîkî yekit bû. Dewletê nêzîkî yekit bûn. Piştî hatina metelen rizgarkirina Mûsilê û Tilehferê û hava metelen cêş hatî û metel Heşdi Şe'bî alîkariya Heşdi Şe'bî qewetê Heşdi Şe'bî yanî bitir em bêjin cesaretê wan jê em bêjin jê Iraqê cêş zêdetir bû. Wan şer dikir. Hatin ev gund û ew ê me mayên jî qibletê te 2017 meha heşt ez dibîjim meha heşt wan bû. Gundên mayên û qeweta Êzdiya me te mişarik bû wek ya Beşê û Foca Laliş û gundên mayê jî hatine rizgarkirin. Piştî hingê elaqet li navbera Iraqê û hevala de çêbûn ya Beşê de çêbûn. Êdî êdî destek dayîn çêbû, avakirin çêbû, metelen vegera xelkê bi hezara çêbû. Yanî hinek aramî em bîjin çêbû. Xelk vegeriya. Em bîjin çawa em bîjin heta nuha jî yanî heval metelen em bîjin wek yabaşî tabiê Iraqê ne ji bin qanûna Iraqê de derneketîne. Bin îtarê qanûna Iraqê de kar dikin. Metelen ya bejin metelen no hinek heyne te diye metelen em bê bîjin çi devê xwe vekin wê bîjin hêzê ne şer'î û hêzê di net qanûnî û ak bila ji Şingalê derkevin û yeke Şingalê derket wana miletê me wî vegêraba. Na na mesela Ev yekê ye. Ya beşê ji xwe hêzeke fermî ye û hêzeke qanûnî ye û li bin îtarê ê qanûna Iraqê de kar dike. Eger ne bi qanûn kar bike wî nikarîba wî biba weke parçeyek. Meselen piştî vê em bêjin piştî hatina a piştî hatina a cêşê Iraqê û Heşdê Şebî wan pêşmerge jî vê re hatine bi zemar û wan re hatin. Hatin metelen em bijin piştî tanekî hevdeyî meha 10 sala 2017 piştî hatina heşt û demekî wisa dîsa careke dî ti tişt me nebihîst û ti tişt nebû nexweşiyekî navbera Yanî li minteqê de nebû. Pêşmerge jî wî demî li vê derê bûn. Careke dî bi pêşmerge reviyan dîsa çûn. Dîsa sehibîn bi taktîkî meselen sehibîn çûn. Çûn heta nekî ji Kerkûkî jî wî demî sehibîn. Yanî ne cara yekê em bîjin mirov meselen bîjê mirov tarîxê binêrê em ne cara berî na di nasiye yanî wisa çi miletê êzdî çi ê kurd wisa teslîmî dijmin dikin. Mesela teslîmî qewetê ê dî dikin. Yani em çi bîjin Şingal hêdî hêdî hate avakirin. Piştî hingê elaqetê heşt û hikûmetê çêbû mesela hikûmeta Iraqê û hevala vêk re çêbû. Xedemat çêbûn zêde, kehreb av zêde bû, vegera xelkê zêde bû, vegera xelkê zêde bû. Xweş bû yanî. Metelen careke dî zehf alem hat. An niha metelen çi dikin jin hêzên ne şer'î li wir de bila derîn û hêzên ne şer'î carê ez ji wan bipirsim metelen pirsa min ji wan re a gelo ew hêzê ê şer'î kî bûn metelen hêza Iraqê em bêjin qewetê Iraqê hemû şer'î bû. Qewetê Iraqê şer'î bû. Qewetê pêşmergê şer'î bû. Gelo çima wan şer nekir? Gelo çima wan ev milet neparast? Gelo çima wan yanî terka vî miletî da? Em bijin çilo ke şer'î bûn yani vê qanûna dewletê divê niha ew bihatine ke ti qanûnê niha Iraq bicemê ferdil qanûn tebiqînin lazim e berê ew ê dike terka Vî miletî dayîn, ev milet li fermayan re derbas bî, ew bêne hesibandin heke qanûnê bimeşînin. Ne qanûnê ser serê me êzdiya bimeşînin û ser serê xwe nemeşînin. Divê qanûn wextê qanûnê bipirsin. Metelen niha îdara xwe metelen Meclisa Xweseriya Demokratîk ya Şingalê çi dixwazê? Metelen mafê vî miletê dixwazê. Mafê vî dixwazê, heqê vî dixwazê. Metelen çawa Mesîhiya heqê xwe biriye? Çawa metelen zimanê xwe dipeyvin, çawa medresa xwe, çawa demografiya a xwe deyne. Kes elaqetê xwe jî nayê. Êzidî jî wisa dixwazin. Çilo heqê ê Mesîhiya dayne, ê Sinna dayne, ê Şîa dayne, ê Tirkmana dayne tê. Mafê wan ê her kesî heye li destûrê Iraqê de xwe biparêzê. Ev zimanê xwe bipeyivê. Çand û exlaq û hunerê xwe metelen em bîjin. Folklorê xwe bide meşandin. Van tişta jî yanî Iraq van tişta qebûl nake. Ev berxwedanî û ev ked û taba va heft sala ku ev miletê ke li ça de mayî malbatê dike heft sala serê vî çayî li van çadira de ê dike heft sala li wê derê çadira de vê hemûkê nabînin dibêjin dîsa em ê wê qeweta xwe dîsa hevalê dixwe di pêşmerge îne vê derê em ê li vir îdarê a berê vegerin. Îdara berê milet vê qebûl nake metelen. Yanî nayê qebûlkirin. Ka tu qanûnê bitebiqînî ser serê me de, berê metelen ser serê xwe jî bitebiqîne. Divê metelen wextê tu bijî qanûn, qanûn ji min û te bigirê metelen. Yanî ji Iraqê bigirê û ji me jî bigirê. Em şerê çi dikin metelen? Şerê me ji ber çi ye metelen? Em bêjin me şerê dewletê nekiriye. Em heqê xwe telba heqê xwe dikin. Wextê tu bijî qanûn ez ê qanûnê ser te tebiqînim. Qanûnê em memnûn qanûn bê te tebiqandin. Şerê me hemû hebûn û nebûna me ji ber qanûnê ye. Qanûn bê te tebiqandin. Qanûn bila bê te tebiqandin. Mihasiba ê dike çûyîn bikin. Ê dike hatîne girtin vegerin. Demeka a xelkê Şingalê bê te kirin. Avakirina Şingalê. Metelen a dehayê vê fermanê heta niha yê sîrên me venegeriyayne. Bila bila van tişta bikin ji xwe ber em ê gin. Metelen wê bijin em ê 1500 2000 şertayê nivîsin û me qewata Êzidiya kina şerta. Ê bi hezara qewata Êzidiya metelen bijin ya beşiya foca a Lalişa em bijin qewetê niza Qasim Şeşo hezara Êzidî heyne eskerî. Iraq yekî jî qebûl nake. Ne metelen ya beşê qebûl nake ya metelen foca Laliş qebûl nake ya metelen êdî qebûl nake. Yekî jî qebûl nake. Bijê ille tu bin îtara metelen a tiştê bixwazim tê bigî tiştê ez nexwazim tu nagî. Tiştê salihê dewletê bê tê kî tiştê ney salihê tiştê salihê millet bê tu nakî. Ê bica ev hê jî metelen fikrê ya beşê metelen didê vî tiştî ye. Yanî dibêjin em Meclisa Xweseriya Demokratî a Şingalê dibêje metelen silte divê şe'b de dest pê bike. Fikrê demokratî wisa şe'b de dest pê dike. Fikrê dewletê ji dewletê serî de ji reîs de dest pê dike. Yanî no li her vê derê bi sada bi sada wefdê di Iraqê hatîne a Şingal. Metelen çi mihafid û çi wezîr daxilî û çi wezîr dîfa û çi nizam misteşarê misteşarê ê kadimî û çi ê nizanim bijîm ê kê her kes hatiye vê derê her yek we'deyekê dide sozekê dide ji vê derê çin ew soza wan nîne soza wan vala ye. Yanî weke tiştekî an wiha metelen em bêjin nikarin sêterê ser dewletê bikin, ser Bexdayê bikin, ser Kerbela bikin, ser van mihafidê dî bikin, tenê tên qanûnê ser Êzîdiya dimeşînin. Ev tişt jî tiştekî nexweş e. Em yanî Şingal dixwazin, meten Êzîdî dixwazin ku heqê ê çilo heqê Şîa heye, ê Sina heye, ê Mesîhiya, ê Tirkmana heye, ew jî heqê ê xwe dixwazin. Tiştekî zêde nexwestîne bi rastî. Urtî yanî rewşa Şingalê nuha em bêjin baş e. Hinekî destekdayîn jî re divê. Wek miletê Êzdî ji her aliyê ê meten her çar meten çi eşîr bê çi hizb bê meten bijîn niha çar hizb bidê Êzdiyayê ne. Bila destek bidine yek. Tifaqê hinekî çê bikin. Li ser her Êzdiyekî fereke bijê ez Êzdî me. Çi siyasetmedar bê, çi rewşenbîr bê, çi oldar bê. Yanî banga tifaqê bikin. Tifaqa xwe çê bikin. Yanî niha demê pêş de întîxabê heyîn, mesela întîxabê heyîn. Her yek dibêje mesela her çar hizbin her yek dibêje ji Êzidîya re şixulim. Ê baş e heke tu ji Êzidîya re şixulî çima hûn her çar nabine yek? Bila bibin yek da xelas nebin yek bi yek.